Bînerên var demê hewa baş bikin. Evro filme Festivala Duhok ya gera 12 dest pê kir ku biryare bo mawê 8 rojan an ku bijîn bo mawê heftiyekê ya berdewam bikin. Di gera ev sala de ya Festivala filman 110 film dibeşdarin. Ev filmên henê 45 film ji wan filmên kurt û dirêj bi zimanê Kurdî ne. Her dîsan 65 filmên dijî bi zimanên biyanî ne. Ya diyar e hejmareka zor ji hunermend û filmsaz û derhêner û wênegir û ekteran di vê filme festivalê de dibeşdarin ku rojane hejmareka filman dihêne nimayîşkirin. Babetê here serekî ku ev sala de giringî bi babetê hişke saliyê hatiye dan û piraniya filman amajê dene babetê hişke saliyê ku babetê here serekiye di gera 12 filme festivala filman de ku li bajarê Duhokê Evroke dest pê kiriye û wekî me amaje pê kirî bo mawê heftiyekê dê ya berdewam bîtin.